Nebî Nahûm 700 sala pêşzayînî akincî bûye li bajarkê Elqoşê ku dikevîte bakurê deşta Mosil û heta niha merqedê Nebî Nahûm maye li Elqoşê diyel qebrê xwîşka wî Sara. Nahûm êk ji pêxemberên cuya bûyne yan ku yên Benî Îsraîlî ya û dihête hejmartin pêxemberê 34ê. Her ji kevin de cuyên piraniya Iraqê seredana merqedê Nebî Nahûm dikin û bi nêrîna wan ev merqede cihekê gelek pîroz e. Belê niha merqed yê li ber metirsiya herifandinê û beşekê here zor hatiye herifandin ji ber hokarên siruştî. عنده مناسبات يجون بالصيف. Ewan helkeftinên taybet li werza havînê hebûn. Car car dihatin vir û ji mehekê zêdetir diman. Sema û dawet dikirin. Me şîr û hêk di helkeftinên cuyan de difirotine wan. Ev turba Hebî Nahûm û xwişka wî ye. Ew li vî cihî ne. فاليوم سألت والدتي. Rojekê min pirsyar ji dayika xwe kir û min gotê demê ez zarok te ez li pişta xwe kirim û em çûne ser turba Nebî Nahûmî. Xelkekî zor li wêrê civiya bûn, li cem qişla kevin. Min gote dayika xwe ew çi civiyane xelkî bû li ser turba Nebî Nahûm heta bîra min têt te şîrînahî bû min kirîn. Kenya û gote min ew dimahîk ahenga cihiya bûn li ser turbê ku ji seranserî Iraqê hatibûn wê derê. Merqedê Nebî Nahûm bi gorey endazyariya klasîkiya wî serdemî hatibû durustkirin ku ji çend joran û gorepanekê pêk têtin. هذا المرقد هذه البناية تضم على الهيكل. Ev tirb pêk tê ji heykeleke mezin, odeyeke nimêjan, cihê hildana mûman û meydaneke fireh. Ev avahî ji du goran pêk tê. Gora Nebî Nahûm û xwişka wî Sarayê. Wek hûn dibînin avahî temenê wê zêdetirî 2700 sal e. Niha rastî herifandinê dibe. Lê xelkê vê herêmê bi şiyanên xwe hewl didin van tirban di vê avahiyê de biparêzin. Ne bi tenê merqedê Nebî Nahûm li nahiya Elqoş heye, belku piraniya xaniyên dewroberên merqedî yên cuya bûyne. Heta dawiya salên çila her sal cejneka taybet hebû li seranserî Iraqê hemî cît hatine ser merqedê Nebî Nahûm û duat kirin û hindek rêwresmên taybetên ayînî digêran. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, nahiya Elqoş.